Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 19 Kanûnê 2024 Pêncşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12. Guhdarên hêja em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Hîn bêtir nêzîkatiyekî wisa heye. Qesede îşte heye wê me biparêze û qediya. Lê êrîş ji veya mestir e. Ji bo wê jî gerekê her kes bibe qesede. Her kes bibe şervan. Her kes. Îro bi rastî jî ha roja rûmetê ye. Ya em ê rûmeta xwe biparêzin ya em ê bê rûmet mirar biçin. Mirar. Em her malek sîlah tê de be. Em sokakê xwe biparêzin, em malê xwe biparêzin, cadê xwe biparêzin, taxê xwe biparêzin. Ji bo wê jî her jinek, her jinek ciwan gerekî sîlah bigire. Ew qas yanî ji xeyrî wê çarê me nîne. Bê parastin azadî nîne. Qanûn ev yanî. Qesede, Dewleta Tirk agirbest binpê kir û êriş dike. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê têkildarî êrişên hewayî daxuyaniyek nivîskî da. Daxuyaniya Qesedê ya têkildarî mijarê wiha ye. Tevî hewldanên Amerîkayê yên aramîkirinê ar êrişên artêşa Tirk û çeteyên wê doh û îro jî li ser gelek herêmên derdora Kobanê, Bendava Tişrîn û Eynîsayê berdewam kirin. Doh êvarê çeteyên artêşa Tirk a dagirker bi piştgiriya hewayî ya balafirên keşfê ji sê baskan ve êrişê herêmên Bendava Tişrînê kirin. Di pevçûnan de kuştî û birîndarê wan çêbûn û neçar bûn ku ji herêmê vekişin. Li herêma Pira Qere Qozaxê û gundê Birheso yê bajarê Kobanê balafirên bê mirovên artêşa Tirk bi sê êrişan êrişên hewayî herêm bombebaran kir. Her wiha artêşa Tirk a dagirker bi dehan moşek û top li herêmê barandin. Li Eyn Îsayê doh êvarê balafirên keşfê yên dewleta Tirk a dagirker li gundê Hoşanê li agir erebeyekê xist. Gundên rojhilatê Eyn Îsa û rojavayê Girê Spî jî bi dehan topên hewanan bombebaran kirin. Îro danê sibehê jî komên çete bi piştgiriya hewayî û bejayî ya artêşa Tirk a dagirker Ji gelek baskan ve dîse êrişên berfireh li ser herêma Bendava Tişrînê pêk anîn. Di van kêliyan de şerê dijwar di navbera hêzên Meclîsa Leşkerî ya Minbic û çeteyan de qewimîn. Li herêmê balafirên keşfê yên dagirkeran digerin. Ji ber ku artêşa Tirk a dagirker û çeteyên wê agirbest bin pê kir, doh danê êvarê hêzên me li derdora Pira Qereqozaxê balafireke keşfê ya Bayraktar TB-2 xistin xwarê. Her wiha hêzên me ji bo bersivdayîna êrişan li hemû herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi taybetî li Kobanê ketin rewşa parastinê. Li Qereqozaxê şervanên ku li hemberî êrişên dagirkeriyê li ber xwe didin gotin, Eger me karîbû DAIŞ'ê bişkînin em ê wan jî bişkînin. Kobanê wê nekeve destê dewleta Tirk û çeteyên wê. Em niha li eniya şerê yê Qereqozag in. Êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê ango Bakur Rojhilatê Sûriyê berdewam dikin. Taybetî eniya Qereqozag û eniya Bendava Tişrînê niha şerekî giran rû dide. Li hemberî wê jî niha Hêzên Sûriya Demokratîk û Meclisa Leşkerî ya Minbic berxwedanekî dîrokî dimeşîne. Duh êvarê ba dîsa Çeteyên girêdayî dewleta Tirk dîsa çekên giran li derdora Pira Qereqozaxê armanc girtin. Heman demê li Bendava Tişînê hewldanên dagirkeriyê hebûn lê şervanên vê derê diparêzin ew hewldanên hemû çeteyan têk birin û vala derxistin. Niha şervanek gel me em ê bi wî biaxivin. Niha li gel me tolhildan heye. Tolhildan pêşiyê beriya wê her tiştê em te re bê merheba. Şerek dimeşe, şerek dagirkeriyê hûn berxwedan û têkoşînekê leşkeriya dîrokî didomînin û niha rewşa şer û her du eyniya taybet Qereqozax û Tişrîn li çi ye? Tu dikarî me re bêjî hinek? Yanî heya hana sedê Tişrînê û tepê Qereqozax di bin destê me de ye. Yanî bela dijmin nebêje no em ê Sedê Tişrînê û Tepê Qereqozat bibin. Yanî ji bo teyît ew tehdîd dikin dibê em ê herin Kobanî. Yanî ku ev bûye 13 sal Şoreşa Rojava yanî ber xwe dide. Hevalê me gî di Tepê Qereqozat de ne, di Sedê Tişrînê de ne. Em hemî kes, hemî quwet vê derê hazir in ji bo şerê pêşerojê çê bi ana diqewime. Yanî niha Tirk, dewleta Tirk û çeteyên wê li ser Kobanê we tehdîd dikin. Tu dixwazî çi bêjî? Yanî Kobanê bikeve şerek mezin ê çawa be? Ya tehdît dike em tiştekî ti carî ji dewleta Tirk natirsin yanî bira tehdît dike. Yanî em jî hazir in yanî ku şerê me be yanî ew şerê Kurdan e yanî em jî kê şerê xwe xuya bikine. Yanî berê çawa me çeteyê DAIŞ'ê şikênandin Kobanê de em ê wî jî wisa bişikêne. Mişkila cem me hîç nîne bira êrîş dike. Yanî ewa teyarê xwe hûcim dike bomba bomba dave bajarê Kobanê herêna mişkila tune ye. Ew dixwaze qereqoza bistîne ji bona Kobanê jî bistîne. Û qereqoza jî em ti carî nadin. Em jî hazir in. Heta yek şervanê Qesedê hebe em ti carî paş de nakişin. Em ê ber xwe bidin. Niha binêre gelek Kobanê dayikê me û kalê me û zarokê me biçûk yanî çek girtine ji bona dewleta Tirk. Yanî em ti carî dewleta Tirk natirsin. Bira hûcûm kê. Em jî amade ne. Şervanên YPJ'ê li bendava Tişrîn û Qereqozaxê li ber xwe didin. Şervanên YPJ'ê li dijî êrişên çeteyên dewleta Tirk a dagirker û komên çete SMO yên li ser bendava Tişrîn û Pira Qereqozaxê di eniya pêş de cih digirin. Şervanên YPJ'ê ku di gelek xetên ji bejaya Kobanê heta Tişrînê navê xwe guhertin û li dijî çeteyên DAIŞ'ê li ber xwe dan, hewldanên paşdeçûna çeteyan têk birin. ANF'ê li gelek eniyan ji tunelên şer heta gundan wêneyên şervanên Şervanên YPJ'ê kişandin. Şêniyên gundê Qeremoxê Kobanê diyar kirin ku ew li dijî êrişên ser herêmê tevlî seferberiyê bûne û gotin, Bila dinya zanibe, Kobanê cihê berxwedanê ye. Çawa me ji DAIŞ'ê re rûmeta xwe parast, em ê li dijî dagirkeriyê jî şer bikin. Gelê Kobanê û em ji alem û dinyayê re giştî dibêjin, bira alem û dinya her tişt ber çav in. Zaten dewletên navnetewî jî her kes zane. Dewleta Tirk careke din dibêje dakevne Kobanê, Kobanê ji xwe re bira ji xwe re gorinekê dewleta Tirk zaten Ew mirteziqînê ku berda Minbicê bira çavekî wek dema ku li Minbicê nihêrî bira li Kobaniyê nenêrê. Ew Kobaniya rengîn e, ew Kobaniya berxwedanê ye, ew Kobaniya serhildanê ye. Bira dinya her kes Kobaniyê nas bike. Fermandarên YPK'ê zaten qerara hara herî esasî ji me re da xewnandin. Dema ku derbasî Kobaniyê bibin, wê derbasî ser cinazeyê gelê Kobaniyê bibin. Em dîsa careke din li ser navê gundê Qeremox girêdayî Kobaniyê ez hatin. Em wexta ku em xwedî li şehîdê xwe derdikevin, yek însan dema ku qumtanliq bi me re dikir ew jî li welatê Kobaniyê hate şehîdkirin. Em jî soz didin, sozekî herî esasî li hember şehîd Siyamen didin. Em dibêjin Bijî Kobanî, bijî Kobanî, bijî Kobanî, bijî Kurd û Kurdistan, şehîd namirin, bijî berxwedana Kobanê, bijî berxwedana Kobanê, bijî berxwedana. Heta deriyê Heta PDK deriyê sînor vedike divê her kes ji bo Rojava rabe. Welatiyên Başûrê Kurdistanê têkildarî girtina deriyê Fîşxabûr û bandora wê li ser xelkê Rojavayê Kurdistanê ji Rojnewsê re axivîn. Şaho Mutesem wiha dest bi axaftina xwe kir, Em bang li aliyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê dikin ku piştgiriya Rojava bikin û ji van dijminên ku êrîşî Kurdan dikin rawestin. Piştgirî û yekbûna xwe bi Rojava re dubare bikin. Her wiha hêvîdar im li asta navneteweyî piştgirî were kirin. Di dewama axaftina xwe de Şaho Mutesem wiha anî ziman, Hin destên ji derve di girtina deriyê sînor de hene û aliyên herêmê jî serwerê rewşê ye. Ez bang dikim ku derî bê vekirin da ku alîkarî ji Rojava re bê şandin. Welatiyekî din ê Başûrê Kurdistanê Mecîd Mohamed têkildarî heman mijarê wiha axivî, Em bi Rêveberiya Xweser û Qesedê dilxweş in. Wek em dibînin çend alî di bin ala Qesedê de kom bûne. Girîng e ku pirsgirêkên Başûrê Kurdistanê tê re derbas bûne bi ser wan de neyên û armanca wan parastina netewa Kurd be. Mecîd Muhammed destnîşan kir ku divê her kes rabe ser xwe da ku PDK deriyê Fîşxabûr veke. Ciwanên enternasyonalîst ketin. avahiya ZDF ZDF bila statuya Rojava bê naskirin. Li paytexta Almanya Berlînê ji endamên Jungstruge û ciwanên enternasyonalîst ketin avahiya televîzyona Alman a duyemîn ZDFê. Ciwanan xwestin ku Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê li qada navneteweyî bê naskirin. Her wiha bi daxuyaniyekê bal kişand li ser êrişên dagirkeriyê. Ciwanan xwest ku modela Xweseriya Demokratîk a Rojava were parastin û bang li hikûmeta Alman kirin ku di vê mijarê de erkê bigre ser xwe. Hinzuzuziehen. Wir rufen den ZDF auf, alle deutschen Medienhäuser auf, sich dem demokratischen Prozess. Ethem Barzanî, Ti guftûgoyek li ser damezrandina Hîzbullaha Şoreşgera Kurd nîne. Ofîsa Siyasetmedarê Kurd Ethem Barzanî têkildarî îdayên li ser dubare damezrandina Hîzbullaha Şoreşgerên Kurd daxuyaniyek belav kir. Di dewama daxuyaniyê de wiha tê gotin, Di sala 1983 an de Hîzbullaha Şoreşgerên Kurd di bin rêbertiya Ethem Barzanî de hat damezrandin. Wê demê ji bo şoreş, xebat û tekoşîna li dijî hikûmetê wê demê ya Basê bû. Lê piştî ku di sala 2003 an de hikûmeta Bas rûxiya, Hîzbullaha Şoreşgerên Kurd gihîşt armanca xwe û wê demê hat hilweşandin. Di vê qonaxê de mijara dubare demezrandina Hîzbullaha Şoreşgerên.